Dem baş bînerên hêja, evrûke çend parçeyên zêrî ji geriya zaroyekî heftheyvî li Duhokê hatine derêxistin. Ev zaroyek ku piştî tûjî nexweşiyekê dibîtin ya sîngî tête rewanekirin bo nexweşxanê li wêrê tîşk bû hête girtin diyar dibîtin ku çend parçên zêrî di geriya zarokekê de ne. Nûjdarên taybetmend bi rêka tîşkê an bi rêka nazûrê şiyayne wan parçên zêrî bînne derê. Doktor Nizar Bekir, Rêveberê Nexweşxana Hîvî ya Zarokan dê digel me bît berêz ev demê te baş. Em bizanîn ev zaroke kengî îna bû dev hewe çawa we pê hesiyan an we zanî ku ev parçeyên geriya wî da. Spas we jî bo pîtepêdana van core nexweşiyan. Bi rastî evê domayekî em bînîn gelek gelek zarok di jiyê bin du saliyê de ku tişta dat îrin îja çi biçine sistemê henasê de yan jî biçine sistemê xwarinê de. Me van heyama em bînîn gelek corê tişta ku daîra bin şiwana patirî, sinceq, qulpik, tovik her tiştekî hebîtin li malê ku ev zaroke dê bînîtin dê daîrîtin. Me hinde tişt jê tên gelek zerer in rastî ku heke patiriyê bînî vê dimayekî me gelekî dîtîn ku boriyê di xwarinê pêş diketin merî disojîtin çike ziyê beqê tê de. Ev zarokê te behs kirî ku diyê hatibû nexweşxanê ew ê îngilîzî dikir û koxî û ew yani yê nexweş bû firê kiribû tîşkê ku me jî nezanîbû ew wextê tîşkê de derdikevît ku Ştî asinekî yê mayet geriyê xarê re boriya xwarinê de. Evrûke piştî ku pişkinîn bû kirîn me rêka navorê em çîne xarê û derixîn û elhemdulillah zarok jê bi selamet bû. Bes gelek car em di her bûdê ku baba bêjin tivêtin çavê tu wa gelek zaroka bin. Heke tu bêyî bî êk xolek tu xafil key Zarok îhtîmala karesatekê bi serê mirovî bînîtin ku bibîte heta hetayê paşma dîv xwe ve pêlîtin. Her wekî min îşaret pê de hinde tiştê teyîn ebed nabîn nabît li wara bin û deykê hay jî nebît. Wekî min ji deykê gulibû ku evê deykê dîtî zarokî samane axarî û ev riske jî ka li histoyê deykê bîye gel samanê ew jê daîrey. Doktor te amaje pê kir ku gelek haletên bi rengî çêdibin, daîran çêdibîtin. Ev haletên te behs lê kirî zorbeya wan bi rêka geriya înşaniya bîne der yan jî hindê çi ne xarê de? Nexêr hemiya yanî xwe bi te di meîdeyê jî de em her bi rêka nazorê tînine derê ku bêyî bête vekirin. Ew ê tirikê di vekirinê gelek gelekê di kêm in. Bes çende cara texîr dibin pêna hesin dêk heta digehîne nexweşxanê heke bêtin û zîka bigehînin yanî mirov wextê zîtir bîn te der bi taybet jî ez dibêjim patirya an tiştê tîş ev ê tiştî sinceqa û şefra û van ew dê heke tu wan bînê der zîka nabine arîşê di gelekê di mezin bes heke tu bimînin baş xwe Tişta tênin boriyê gele birîndar dikin û gelek car dibîte eger hindê ev boriya teng dibîtin û piştî hingê zarokê arîşê daîranê te bin ku bo her û her dimînin. Belê. Doktor Borabtirê ew zarokên tişta da diîrin boriya xwarinê ve dimînin yan jî çi ne hene sedanê? Eger çi ne hene sedanê metirsiyê wê çi ne? Her du bitirsin. Bes çi heke bêtin û biçite di sîstemê henasê de ne cara welê diketin ku zarok fetisîtin, îhtîmale negihîn te nexweşxanê heke bêtin û boriya hewayî temamî bête girtin. Bes heke biçite di boriya xwarinê de ew jî dibine arîşe birîndar û neca disojîtin. Bes nabine yanî welê naketin ku zarok fetisîtin. Belê. Halet hebûyne ku egerê daîrana van tiştan jiyana xwe ji dest da bin metirsiyê di van çi ne? Me nedîtiye ku giyanê xwe ji dest dabî bes me yê dîtî jiyê ma ser sistemê henasê, ma ye lêneaşê bi fetreka dirêj û gelek corê nexweşiyayê yanî çareseriyayê tu wergirtîn. Heke nemo min nedîtîne bi rastî vê dimayekê ku giyanê xwe ji dest da. Belê. Birêz hîn egerê serekî bo çi vedigerîn hîn wekû nûjdar yanî pêdiviyê dayî-bav çi bikin, çawa serederiyê bikin ku ev van haleta dûr kevin? Xwe dezgerê ji bijme dayîka du çavê peve, çavê xwe ebeden xafil nekî ku yek deqe jî çênabîtin ev zaroke bête xafilkirin. Çunke zarok di vî jî de gelekî herûk e. Diçî gehte tişta. Te hindî tiştek bi ser xwe dayîna, te hindî tiştek daîra, te hindî her arîşeka hebî dest xwe kire di plakê karebê de. Yanî her arîşê vî zarokî di vî wextî de gelek dimişe. Ne tivêtin ebed neyête xafilkirin çi halê hebît. Abanekeyê van ev salan de çend halet hebûn? Şemî ji me te va sê heyvê dumayekê de pitir ji 15 nexweşayê tînin ku ev tişte daîra bin an çûbine di sîstemê henasê de. Ji wan cî min gote te lîrê Tirkî ye, qulpk ye, sinceq e, patir ye, ev her tiştekê li mal hebîtin yê daîrayê. Zor spas, zor memnûn tu di gel me de bûy. Belê bînerên hêja ev e zanyarî bûn ser wî zarokê ku ev rike çend parçên zêrê diyariya wî hatine derêxistin.